دوه هفدیتینه دا گلک تشت هاتن نرخاندن ده پازده دقین اول بحثا گند کر بحثا مالبات کر هن اندامین مالبات پرسی سلاو جوان را گوتن ربر او جانانجی سلاوین خواه جه مالباتا مظلوم دوغان را گوت بحثا مظلوم دوغان و دلیل دوغان کر گورا وان لکی داره گورستانی وان لکی داره گوتن همه دوزاج مرا اشتینه بیرانینا وان همه جیان کرن بدن هم به همه شهیده گردایینه سلاوین خواه مالباتا مظلوم دوغان را شاند بحثا گنده خورسه کر بویرین و دره کرن گلک مروین ما سلاوی خواه مالباتین ما سلاوی خواه ریبر او جلان را شانده بو اف تشنا هاتن نرخاندن حوالین و داوی دا 30 سالن دی زندان دانه مگو جیه ام دارن باجاره ام دارن آنجلر را حوالین هاتن بردان ام دارن سردانا وان ev jî Slavê wan ji dereheyê li rêber calan got 30 sala di zindanê de bimîne divê rêbertiya wî gelî bike kîjan tax dibe kîjan navçe dibe kîjan bajar dibe mirovenkî di doza me da doza ve partiyê da di zindanê de mabe divê rêbertiya civakê bike û rol û misyona xwe bi şeklekî xurt bilizi Slavê xwe ji hevalên girtîgehê re şandin bi münasebeta ve bi tekîliya we Slavê rêber û calan heme gel re heme girtiyan re hevalên ji zindanê derketine malbatên şehîda re em dişinin ji bo rojava behsa dîplomasiya ve derek kir got naberavan da heşt xal ji hatine imza kirin divê hinekî bilez ev xebata were me şandin tiştê ez dibînim tiştê ez dişopînim ev dîplomasiya nabera Kurda û hikûmeta rêverberiya Şamê giran dare divê ev giranbûna ji holê rabe hinek tişt were me şandin dema were me şandin xortir bibe siyaseta partiya demekir partiya mekir dibe êdî qada siyaset ji partiya demere ve dibe partiya deme jî li her dere civîna konferansa pêk bîne di civîna konferansa pêk bîne jî divê ev fikr û nêrîna me paradigma me xweşik zanibe xweşik şîrove bike gel ra bi şeklekî xurt bide bîstîne ev potansiyela partiya deme rêber calan nirxan dibe êdî li behra reşî rayê partiya deme xort bike gelek defret û imkan ji demera vebû ji bo siyasetê bike li behra reş li behra Sîpê li Anatoliya navîn li metropolên Türkiye dibe êdî ev potansiyela xwe berjor da bimeşîne rastır got li welat got qerîza qeyranê heye Gizanî heye li gelek bajarên Türkiye karker hene dibe ev dostên me an ji pêkhatiyên partiyê de me ji bo va tişna bixebite karê xwe bike yani dema ûn vek partiyê de me bigin sedî ji sedî bîsta êdî ûn li wî welatî desthilatdarin ûn karin gelek tişta biguherin ûn dibin şirîkê desthilatdarî ji bo ve jî dibe ev potansiyela xwe ûn biqulpînin raya ve siyasete ûn biqulpînin raya dema ev siyaseta bigê raya rayê partî bigê ji sedî bîsta ve deme li siyaseta Türkiye li siyaseta Rojhilatê navîn bandewrtir bi bêtîr rêber Öcalan siyasete dinirxîne rêber Öcalan partiya deme dinirxîne divê êdî ev tekliyên bîrokratîk giran nayên meşandin em biguherin siyaset ji dubara nabe dema em giyan ba rêber Öcalan hinekî razan ji li ve dere rêber Öcalan li zarokan êdî behsa perwerda wan kir
بحثا زانستی کر چاو زاروک بخونن زاروک چاو خا آوا بکن لعالی کی داجی درج لزاروکا نریا analizin خا جبو زاروکا جکر لگو دوی هر کس به دیسیپلین تب بگره yani ali kilodar ber ölçalan aşkere gudve murovek li tenduristiya xwe muqatebe kidebe bilabe kiloyê zêde jê aciz rêber ölçalan cixare divê cixare acizê cixare dikişini ji van hişyar dike ji me re jî pirsî rêber ölçalan got herkes vek çawa leşkerek de arteşere bi disiplin tev digere divê rastiyê civakê jî ev e herkes ji bo jiyana xwe ji bo tenduristiya xwe ji bo xwe avakirine de bi disiplin tev bigere le divê hevdîtîne de cara evûl me du hevalên ve de re jîtîn Hamilî Yıldırım û Ömer Hayrî Konar bi rastî ev şerê navbera İran û İsraîl'da و چند روزین دست بکری دما ما هفدیتین کربو او شرر نهات بو و مرحله لا هفدیتین اما اول دا رهبر اوجالان بحثا سوری کربو عراق کربو ایران کربو yani ev şeş mehberi ve boyu ve deme go dse hidiş go dem perderej devam nak go müdahale ihtimal hiç şebebe ve deme go anal rojlata navin Gazzeke'yi dema peşya şer ne girdin demokrasiye kurulvi velati ava ne be ev Gazze ne ev be penci Gazze her başar be Gazze ev gotuna reber ölçalan dema mrov denirxine mrov dar şeşme heft mehberi ve rastiya rojlata navin mrov baştır çetir femdikim reber ölçalan peyvajoye demeşine brasti bi xurtayî ji dimeşîne bi morale bi coşe le divê hinek tiştî bi lez vere meşandin hem ev tiştî hem ji bo Sûrî gotibe ji bo Rojava gotibe hem jî ji bo Tirkiye divê hinek tişt dereng nemîne devlet jî rola xwe bilîze hin daxazîn civakê hene hin pêdiviyên civakê hene divê devlet jî gor ve hesasiyete tev bigere Pêdivî ama be aştî heye, bi demokrasiyê heye, çel û yek salên şer berdewam kir, hata asteke le divê êdî bi her havî guhertin esas were girtin, bêtir gotinên rêber Öcalan ji guhertin ve guhertin pergalek xwe biguher û veguhere esas digire, em ji bi moralin, dîsa bi münasebeta ve silavê rêber Öcalan em ji gelê wî re همه مالباتین شهید و مالباتین نرخاره دشنی